Bijî bijî Kurdistan Serokê me Barzan. Bijî bijî Kurdistan Serokê me Barzan. Azadî azadî ji. Hîn peymana Duhokê xweşik ji dayik nebûye heta ku li vir û li wir hin karên şaş têne kirin. Tevî ku xelkê Kurdistana Sûriyê hîn jî ji yekîtiya Kurdî dilsar nebûye. Pirsa binçavkirina pêşmergeyê Kurd Îbrahîm Korîş li Efrînê gelek tevlihevî aniye cada Kurdî. Lewma ev xwepêşandan ji bo naskirina çarenivîsa wî li hember Parlamenta Kurdistanê li Hewlêrê hate lidarxistin. Em hatine vê derê ji bo azadiyê Pêşmerge Rojava Îbrahîm Kurêş e. Ew sê roj ne di hepsê hepsê PYD de li Efrînê ye û ji malê wî xetif kirin saet 12 bi şevê. Ji bo ewa kek biraderê me ji bo îtîqalat kêndi girtine li PKK em dixwazin ina ew dengê me bigihîne Efrînê bigihîne ina ew çi tifaqî ye ew nabe yanî her yek biftêlê bajarê xwe her yek harê werê ew tişta yanî nabe. Ne nav destê wan de ye. Çawa nabay destê wan de ye? Yanî ew saet 12 û nîv îxtîtaf kirine çawa ne destê wan de ye? Tevî ku heta niha aliyên ser birêvebera xweser ve bi awakî fermî dan bi girtina Korîş li Efrînê nedana, lê gelek kes hêzên YPG yan jî Asayîşa Rojava wan bi binçavkirina wî tometbar dikin. Bi taybetî ji ber ku li devera Efrînê bi tenê ev her du hêzên çekdar hene. Pêşmerge ez hevalê Îbo me. Îbo jî wek hevalekî me bû em pêşmerge hemî hemî pêşmergeyê Rojava ne. Ev tiştî ku dibe ne tiştekî kurdewarî ye. Ne tiştekî di xizmeta Kurda de. Ev hero de'w dikin dibêjin ew îtîfaqa Dihukê çêbiye û nizam çawa ku em destek bin. Ev yanî tiştek ne diyar e ku bêlibê em destek in. Ev hero dibêjin ino em pêşmergeyê Rojava qebûl nakin. Ev ji ber çi? Ew tenê netewî ne? Û cihê gotinê ya tevî ku ev xwepêşandan ji bal Hevrêza Azadî ve û bi moleta hikûmî hatibû lidarxistin, lê heta niha tu daxuyaniyeke fermî ji bal hêzên Pêşmergeyên Kurdistana Iraqê ve derneketiye. Xwepêşandaneke bo ew ye ke rêz li pêşmerge bigîrêt li Rojava û bi taybetî kak Birayim. Kak Birayimîş nek nek temsîlî pêşmerge çê dekat, belku temsîlî hemû pêşmergeyê Rojavayê Kurdistan dekat. Belê. داواکاریمان لە پەرلەمانی ئەو بوو کە داوا لە کانتۆتی کانتۆنی ڕۆژاوە بکات بۆی کە ڕێز لە پێشمەرگە بگیرێ هەروەکو کە ئێمە ڕێز لە ئەوان دەگرین لێرە. گرتنا خۆرتان لە ڕۆژاڤا و ڕەخنە و شەرمەزارکردن لە باشوور خویایە هەر دێ بەردەوام بمینە تەڤی کو تەرۆریست لە هەمبەر دەرگهێ گەلێ کوردن. Di demekê de ku li jêr vê baranê û di nav vê sermayê de Pêşmerge û YPG bi hev re berxwedanê dikin ji Kobanê heta bi Şingalê, diyar e karên wisa wê peymana Duhokê bi mirîtî ji dayik bikin. Gelo ev şaşiya hin aliyên siyasî ye yan bi tenê şaşiyeka wê bê li xwe vegerin? Şêrwan Mele Brahîm, Orient News, Hewlêr.